Mirinek bifikirin, bila ew mirina we daxil bi kêrê mirovahiyê bê. Tê gotin ku meraq mamosteyê zanistê ye. Îro di jiyana me de her alav û edawetek ku jiyana me hêsantir dike, bêguman ji meraqkirinê derketine. Helbet meraq tenê têr nake, xîret, xebat, sebat, jîrekî, tiştê din jî lazim e. Mirovahî deyndarê ew kesayetên ku emrê xwe di riya îcat û kifşan de xerc kirine ye. Bi roj û şevan, bi salan û bi piranî fedekariya emrekî. Ku Marconê radyo îcat nekiribiya, me yê çawa radyoya Êrîvanê guhdar bikira? Ku Edîson ampul îcat nekiriya, me yê hin li ber çiraxazyayê dîwana Melayê Cizîrî bixwenda. Galîleo, Tesla, Arşîmen, Newton, Einstein. Dîsa jî bi min tu mucîd bi qasî Laviosir ne meraqdar bû. Antonio Laurent Laviosir. Li Parîsê hatibû dinyayê, malbateka gelekî zengîn û dewlemend bû. Di 21 saliya xwe de bi projeya ronîkirina kolanên Parîsê xelata Akademiya Zanistê ya Fransayê jî girtibû. Bi kurt û kurmancî wî hîmê kîmyaya modern avêtibû. Meraqeka nedîtî li cem wî bû. Sala 1794 an ku bi hinceta li dijî şoreşê wî digirin û wî derdixine pêşberê dadger. Cezaya wî tê birînê, wê bi giyotînê were cezakirinê. Heta çend deqa wê serê wî ji laşê wî bifirandina, lê dîsa jî xwendina xwe kêm nedima. Di destê wî de pirtûkek bi lez û bez çavên xwe li rûpelan digeran. Kêliya ku gotin Lavyosir kerem ke dora giyotînê hate te, wî feqeto xiste ber rûpela ku dixwend, mîna ku ew ê bîstek din dîsa were xwendina xwe dewam bike, pirtûka xwe girt û ber bi giyotînê ve gav avêt. Roj û saeta wî dê tije bûbû û giyotînê jî hazir kiribûn ku êdî serî wî jê kir. Di hişê wî de ne mirin, meraqek hebû. Gelo ku serê mirov ji laşê mirov jê bû şûnda, heta demeke kurt be jî hiş û aqil hin difikire an na? Lavyosir ev meraq dikir. Hin ku serê wî li ser mil e, vê difikirî. Gazê hevalên xwe Lagrange kir, got, Birakê ezîz, dema ku serê min jê bû û kete zembilê, tu yê li çavê min binêrî. Ku min du caran çavê xwe ji te re qurç kirin, bizanibe ku hîn hişê min li ser serê min e. Giyotîn serê Lavyosir ji laşê wî veqetand. Serê wî dikeve zembîlê. Langreç bi baldarî li çavê Lavyosir dinêre, ew du caran çavê xwe ji hevalê xwe re qurç dike. Bi saya wî mirovahî têgihişt ku serê mirov jê bibe jî heta demekê hiş û aqil li ser serê mirov e. Pir ne, piştê salek û nîvekî îtîbara Lavyosir îade kir. Sed sal şûn de peykerê Antonio Laurent Lavyosir li Parîsê dadiçikînin. Gotinek heye, dibêjin ku însan cûreyeke ajalan e lê difikire û tefekur dike. Gelo mirov çawa dikare wek Lavyosir bibe? Mirina xwe jî dike bi qîmet û feydeyek ji bo mirovahiyê re bihêle. Mirinek bifikirin, bila ew mirin bi kêrê mirovahiyê be.